Ev dem û hemî demê we xweş û şadî bin bînerên hêja. Ez ê di vê kurte vîdeoyê de behsa pirtûka xwe ye nû bikim ya bi nav û nîşana Eşîra Şêxane Berazî ku bi erebî jê re dibêjin Eşîret Eşşêxan El Berazî ye. Di vê pirtûka xwe de ez behsa dîroka eşîra Şêxan dikim, çimkî êla Şêxan yek ji êlê kurdî yê herî kevnar e di Kurdistanê de û li çar parçeyên Kurdistanê belav dibin û hatine bicîkirin di dîroka xwe de. Di Bakurê Kurdistanê û di Rojhilatê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê li 127 şar û şaroçk û gundê Kurdistanê de dijîn. Her wiha bi rêjeyekî mezin li Kurdistana Bakur dijîn û li Rojava jî li devera Bi tirê wana li devera Sirûcê ku tê naskirin îro bi devera Kobanê û devera Girê Spî, ji bilî devera Efrînê ku êla Şêxan di bîtirî 75 gundan de dijîn. Lê kitab bi taybetî li ser ew şaxê şêxan yê ku di devera Sirûcê de dijîn, bi taybetî jî di serdema Osmanî de. Çima serdema Osmanî de? Ji ber ku vê êlê roleke xwe yî gelekî girîng hebû di hindir Federasyona Berazan de di serdema Osmanî û gelek belgehê hane girîng li ser va êla kurdîye resen hatiye û li ser rola wan hatiye di deverê de ku karibûn nasnama xwe ye kurdî biparêzin û sînorê xwe digel ereban biparêzin û cografya xwe yê hanê taybet biparêzin. Şêxan têne naskirin ku di bingehê xwe de li gundê Ziyaretê li devera Sirûcê dijîn ji serdema Eyûbî de. Wek ku belgehê Osmanî dibêjin, dibêjin ku em hatine deverê ango sala 1516 dibê berê Şêxan di gundê Ziyaretê de rûniştî bûn, hemû kesê şêxî di gundê Ziyaretê de bûn û çandinî dikirin û xwedî gund bûn, kêmê wana koçerî dikirin. Ji wê serdemê de hetanî niha di cografya xwe yê taybet de dijîn, di ziyatirî 120 gundan de ku ziyatirî 20 gundan li alî bakur in, em dibêjin ser devera Deşta Sirûcê û ziyatirî 100 gundî jî li devera Kobanî û devera Gurê Spî di gundewarê wan de dijîn, lê di cografyake taybet de ku dirêjiya wê ji gundê Ziyaretê ta digê Keviyê Bakur ji Çemê Furat. Ew alê başûr jê re dibêjin Qeracê Şêxan. Bi vî rengî hatiye naskirin û Mark Sykes neqşeyek di dema ku hatiye Sûriyê di destpêka sedsalê bîstan de neqşeyek ji devera Şêxan re çêkirî ku navê wê lê kiriye Qeracê Şêxan. Êla Şêxan di vê deverê de rolekî xwe yê gelekî girîng hebû di nêv Federasyona Berazan de. Di belgehê Osmanî de di serjimêra sala 1800 de dibêje ku Federasyona Berazan ji gelek êlên Kurdî tê pêk anîn û êlên hanê sereke jî ji wana Berazan 7000 mal e, Şêxan 4000 mal e û Kêtikan 2700 mal e. Ji ber viya wî em dibêjin ku giraniya şêxan di devera Sirûcê de ye, bi taybetî wek ku em niha nas dikin devera Kobanî, devera Berazan. Li devera Efrînê jî ziyatirî 75 gundan de di wekî dîroka Efrînê wana didê naskirin ku ev êla kevintirîn êl e li devera Çiyayê Kurnêc. Lê gelek ji wana penaberî Xorasanê bûn. Di serdema Şah Ebasê Sefewî 1650 de Şah Ebas ewna koçberî Sînorê xwe yê hanî ê rojhilat kirin devera Xorasanê rêjeyekî gelekî mezin ji şêxan li wê derê dijîn. Şêxan wek ku têne naskirin ji êlê kevnar rêjeya wan ne kêmî du milyonan e di Kurdistanê de û va gotina jî belgehên dîrokî û belavbûna wan a li Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê ji bilî Xorasanê cî bi cî dike. Hêvîdar im win vê pirtûkê bixwînin û sûdekî jê wergirin ji ber ne li ser kesayetî êle tenê disekinê yan gundewarê wan disekinê, Belê li ser dîroka vê êlê disekinê bi taybetî di devera Sirûcê de ku gelek belgehên Osmanî girîng hene ku rawestiyane li ser rola vê êla Kurdî ye resen. Bimîn xêr û xweşî de hêvîdar im win li vê pirtokê vegerin.